Bîneran ev sal e Newroz dikete meha Remezanê de. Ji em dê behsî Newrozê keyn turathê Îslamî de ka çawa bisilmana çareserî li gel Newrozê kiriye. Me rîwayetê tên û hadîsê tên zivrin bo Elî bin Ebî Talibî ew gelek giring in. Biştê bo Elî bin Ebî Talibî helawa kawdî bir. Şekê şirîn bo bir. Gotê ev çi ye? Gotê ev rûke roja Newrozê ye. Gotê Allahümme ec'al kul eyyamina Newrozen. Yani tu her hemî rojê me bike Newroz. Yani bo ew dî bir. Riwayeteke dibêjtê falûdec bo bir. Falûdec wextê tu bahîva hîrkeyê gel şekirê ereb dibêjinê falûdec. Li vêrê berî îslametiyê dewleta Farisiya Sasanî wextê dibûye Newroz diyarî bû melikê wat hatin, diyarî hatin. Û ewî du Newroz hebûn, Newroz el amme, Newroza taybet û Newroza giştî. Ji wextê Bisilman hatîn, wextê Xulefa Raşida tişten nema. Wextê Emewî ya dewleta Emewî, Muawiye bin Ebî Sufyan bûne xelîfê Emewî êkê. Ewî çi kir? Ewî zarîbe ferz kirin. Çingî berî wê gavê bac û tiştê xwe Farisa û reayê dewletê dane dewletê wî wextî de. Û melikê wane jî diyarî werdigirtin û ewî jî gele diyarî dane ew zelamê nêzîkî wî. Yani ev nêzîkî dewletê ji wezîra, zelamê ayînî, serkirdê wê leşkerî. Vica Bisilmana ev tişte nekir di wextê Emewiye bes çi kir? Zarîbe gotî bacê hîndê di vê heyvê de dane me. Vica îşkala hey heyvê de ka 21 adarê bû ant heyva 6 da bû. Çingî xilafa hey ser vê heyvê bû çî? Çingî deramet 21 heyva sê naêt. Hêşta bahar e, dimayka zivistanê ye. Deramet çi wext têt? Deramet direng têt. Yani dexl û dan wextê tête dirîn dimayka heyva pênc e û heyva şeş e. Hem hemî hemî wexta ya hosa ye. Bija xelîfet Emawî dest pê kir bac alemê wergirt. Wextê Abdullah bin Zubêr bi şoreşa xwe re bû dijî dewleta Emawî ewî jî her bace ferz kir ser waliyet xwe evê Rojhelata Îslamê û li Iraqê û li cihê dî. Çingî ev Newroze li Rojhelatê pitir hebû, li nav miletê arî, li nav miletê dî nebû ev tişte. Vija bace ser we ferz dikirin û dihat. Yanî dewleta Emewî piştî wî jî heta wextê Ebdulmelik hatî û piştî wî Yezîd bin Ebdulmelik hatî û Hîşam hatî û heta xelîfê Dumayîkê hemiya bace ser ferz dikirin û gele care hediye jî riayet wayet Farisa keyfa Farisa dihat. Çingî şiwa ve Ev minasebe an ev cejne ne dima yanî hate binbirkirin. Bes careka dî bacê zivrî ve dewleta Amewî gelek ewa danpêdan Newrozê nedikir bes bo mufayê xwe jê wergirt Newrozê kar bînit ku bac û zerîbe ji reayê dewletê bo kê bin bo xizîna dewletê çikî dewlet geleka mijî bo bi şera û pêkdadanana ve û fetiha îslamî li deverê dî û gelek Ev ê li bin destê wan e jî ew bûn ew ê ku nik wan Newroz geleka giring li nik wan e. Çingî Newroz geleka giring bû berî Îslam bêt bi tevî welatî wextê dewleta Sasanî ava reet wa gelek giringî dida Newrozê û Newroz geleka li nik wa bi qedir bû. Çingî ew li ser dînê Ziradeştî bûn û Newroz dînê Ziradeştî giringiya xwe geleka heyî çingî eyda we ya serekî ye. Bes wextê dewleta Emewî dikevit sala 132 koçî û dewleta Ebasî tê ser hukmî wez'ê Newrozê tête guhorîn bo çî? Çingî xelîfet Ebasî gelek wezîr hebûn wezîrê we barabtir faris bûn ewa diviya mecdê xwe an nerîta xwe ya kevin ya Sasanî ya ya Farisa bi zivrî neve bija gelek giringî da Newrozê ev giringiye dê gelek diyar bit serdemê dewleta Ebasî û xelîfet Ebasî û heta dimayîka dewleta Ebasî.